Tirk ti rê li pêş gelê Kurd nehiştine başqeyî berxwedanê. Em jî soz didine şehîdên xwe ku heta dawiyê wê serkeftin a me be, wê azadî a gelê me be, wê azadî a mirovahiyê be û em dibêjin bêjî pkk, bêjî Serok Apo, bêjî gerîla, bêjî, bêjî, bêjî azadiya Kurdistan. Hevalê partiyê derbasî derbas derve bûn, derbasî qada Rojhilata Navîn. Derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn, hinek heval hatine zindiyankirin, zaten hûn zanin 81an de.